Di serî de berî her tiştî em 8 Adarî roja jinên cîhanê li tevahî jina pîrozî dikin. Taybet li hevjînên şehîda, li dayikê şehîda, li jinên karker, jinên ku îro li qada li her çar perçê Kurdistanê li cîhanê tekoşînê didin meşandin, şer dikin ji bo azadiya jin. Em vê rojê li wan pîrozî dikin û em li jinên Êzdî jî vê rojê pîrozî dikin. Em li YCŞ'ê vê rojê pîrozî dikin. Heme endam û xebatkar û Tevgera Azadiyê Jinên Êzdî TAJÊ jî em ser navê Tevgera Jin li wan jî pîrozî dikin. Ji xwe meha Adarê ji bo civaka Êzdî berî ku em dest bi yanî têkevin ewa 8 Adarê jî de weke meh mehê buharê li ba civaka me di aliyê olî jî de, di aliyê dîn jî de, di aliyê baweriyê jî de bi xwe mehekî pîroz e ku tê de guhertin guhertinên hewayî ew tê çêkirin. Erd kesk dibe, dinya nû dibe, reng vedide. Ji bo wê ev meh ji meha destpêka buharê em bêjin li gorî teqwîma taban teqwîma şerqî ya Êzdatiyê ji 21 Adarê heta em bêjin mînak sê mehê piştî wê jî heta taliya meha Nîsanê weke sê mehê buharê tên navnîşandan. Yanî di vê mehê de ti zerer lazim e negihê tu kesî. Ji heywana bigire, ji însana bigire, ji nebata bigire. Ji bo wê jî ev meh mehekî pîroz e. Şehîdê vê mehê hemî ji Şehîd Şêrzad bigire, ji Şehîd Nazê bigire, ji Şehîd Orhan bigire, ji Şehîd Çiya bigire, ji Şehîd Tekoşer bigire, ji Şehîd Tekoşîn bigire, Şehîd Nûjiyan Erhan bigire, em bê car de Şehîd Çiya bigire. Hemî şehîdên ku di vê mehê heta ku tu digihê Şehîdê Talî, Şehîd Sadûn. Em tevahî şehîda bi bîr tînin, em bejna xwe li beramberî şehadeta wan, li beramberî keda wan, li beramberî xizmeta wan, xwîna wan a zelal a li ber vê civakê de hate rijandin, em bejna xwe ditewînin. Ji xwe ev meh çawa li ba me weke civak, weke jinên Êzdî pîroz e. 8 Adarê weke jinên Êzdî ev 10 sal in berî fermanê jî mesela bi roja 8 Adarê me bihîstibû weke jin me zanî ku rojekî heye navê 8 Adarê ye jê re dibêjin roja jinê. Heta berê gelek jina şerm dikir dema te digot 8 Adarê roja jina ye wan ji xwe re yanî wisa tiştekî pir çi dibêjin weke yekî ku ji xwe bawer nekiribe ku rojekî wê heye. Ji ber ku her tim êş û zehmetî û bi ked û hema her tiştê bi zehmet ew jê re hatibû wefirandin. Tiştekî ku xweşî hebe, tiştekî ku qedir bidê tê, qîmet bidê tê ji xwe re nedîtibû. Lê bi taybet berî berî fermanê civaka Êzdî, jinên Êzdî xwestin 8 Adarê pîroz bikin. Xwestin vê rojê em bêjin weke gotiye gelemperî bikin rojekî ku tê de herî kêm xwe di wê rojê de xwe bivînin yanî wisa xwe weke azad weke jin xwe hîs bikin. Lê PDK berî fermanê nehişt rê nedida ku 8 Adarê were pîroz kirin. Heta berî wê demekê carekê xwestin li Guhbel 8 Adarê pîrozî bike. Heta roja îro gelek dayikê me nav kar jî de hene vê tiştî vê bûyerê zanin. PDK nehişt 8 Adarê were pîroz kirin. Êrîş anî ser û wisa belav kirin. Hate belavkirin nehiştin 8 Adarê çêbibe. Lê piştî fermanê ferman hate jiyan kirin, êşekî mezin jina Êzdî dît, birçîbûn dît, tîbûn dît, iqtisab dît, heta roja îro çarenûsa gelek jinan nexuyaye. Yanî jina Êzdî qirkirin bi çavê xwe dît. Yani civa hem qirkirina civakê li alîkî û qirkirina wê bi xwe jî li aliyekî. Ew jî sedemê wê Partî Demokratî Kurdistan bû. Lê piştî fermanê û vir de sal bi sal giringiya 8 Adarê, ehemiyeta 8 Adarê, jin di jiyanê de rolekî çawa wê bilîze, jina Êzdî bi pêşengiya bi naskirina fikrê û felsefeya Serok Apo. Xwe rêxistin kir, xwe perwerde kir, xwe li hemû qada da da qebûlkirin û tekoşîna wê da meşandin. Yanî rengê jin di vê mehê de taybet ji bo vê rojê haziriyên heştê Adarê derdikeve ortê. Îro tu her jinekî êzdî ku xwe nas kiriye, rêxistin nas kiriye, tu ji bo wê ji bo wê heşta Adarê weke rojekî taybet weke cejn ji xwe re dibîne. Ji bîstê mehê her jinekî êzdî haziriyê xwe û şahiya heştê Adarê dike. Bi cil û berga bigire difesilîne. Yanî weke rojekî coş, rojekî pîroz, rojekî ku li bendê ye, di salekê de li bendê ye ku vê rojê pêşwazî bike. Ê ev jî tiştên muhim in di dîroka me jinên êzdî de. Ê di Şengalê jî de em ji deh salê me ye em vê tekoşînê didin meşandin. Taban neheqiyekî mezin di Şengalê jî de jin jiyan dike. Rojane Şengal heştê Adarê ye. Li aliyekî em ê tekoşîn bikin, em ê ber xwe bidin, em ê sekna xwe raber bikin. Li aliyekî di jî em ê şahî jî çêbikin, em ê hefle jî çêbikin. Yanî heqê jina heye ku weke em nabêjin weke zilam ji ber ku ew jiyana ku îro zilam jiyan dike ne jiyanekî edalet tê de heye. Ji ber ku li ser keda jinê, li ser taba jinê, li ser ew ê de xwe di jiyan kirin. Lê jin jî heqê wê heye ku di vê jiyanê de xwedî maf be. Em ê xwe em ê xwe xweşik jî bikin, em ê li xwe baş meyze jî bikin, em ê xwe perwerde jî bikin, em ê xwe rêxistin jî bikin, em ê hebûna xwe jî bidin îfadekirin, em ê îradekê jî bidin avakirin. Ê kar û xebatê ku di nava salekê de hate meşandin bi rastî hin pirsgirêkên jin re meşxûlbûn hate çêkirin. Di aliyê diplomasî re ji bo ku doza jin were qebûlkirin, ji bo qirkirina ser jin taybet bi wesîleya heştê Adarê a îsalê yanî demekî dirêj ev kar hate kirin lê giha wê astê ku êdî derkeve bi raya giştî re were parvekirin li dijî qirkirina jinê bibe dengê xwe parastinê. Li ev ji ber qirkirina jina êzidî jiyan kir erkê her kesî ye yanî her kes di ber de berpirsyar bû. Jinên cîhanê jî berpirsyar bû, jinên Rojhilata Navîn jî di ber de berpirsyar bû, jinên Kurdistanê jî di ber de berpirsyar bû, jinên Iraqê jî de di ber de berpirsyar bûn. Li her derê di ber vê qirkirina ku jina êzidî tê de jiyan kiriye di ber de berpirsyar bû. Ê keda xebatekî ku berfireh dihate meşandin jê re hazirî hate kirin û wesîleya heştê Adarê hate ragihandin weke plansaziyekî demdirêj e, pêşiya wê vekirî ye ne ew e ev hemle ye. Hemla a esasî ku îsal li pêşiya me ye. Ji xwe heştê Adara ku borî bi felsefeya em bêjin bi slogana Jin Jiyan Azadî tu em ê tola 74 fermana hilînin dest bi tekoşînekî ku di bin wê sloganê de hate meşandin heta îsal dîsa di bin wê sloganê bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em ê tola 74 fermana hilînin. Jin Jiyan Azadî bi jina azad re civake jina azad esasê civakekî azad û demokratîk e. Ev tekoşîn ev esasê tekoşîna me ye. Ji bo ku em civakekî azad, ji bo ku em civakekî demokratîk, ji bo ku em wekheviya nêva jin û mêr de bidin avakirin, ji bo ku Şengalekî xweser were mîsogerkirin, ev heştê Adarê em ê bikin wesîleya wê rojê. Ji xwe di nava vê salê de em bêjin yek ji xebatê me esasî ew bû me em bêjin pirsgirêkê jin, azadiya jin, bi jin re meşxûl bûn, bi jin re di nava em bêjin di nava tekoşînekê de bûn ji bo ku jin taybet li ser lingê jin weke jin em ew bikin. Xebatekî din jî xweseriya Şengalê bû ji bo ku Şengalekî azad, Şengalekî xweser were avakirin tekoşînekî hate meşandin. Di nava salekê de ji bo xweseriya Şengalê were mîsogerekirin, qirkirina li ser civaka Êzdî û qirkirina taybet ser jinê Êzdî were naskirin, di aliyê diplomasî de weke TAJÊ me gelek heyet şandin derveyê Iraqê ji bo ku dengê civaka Êzdî, dengê jinên Êzdî, dengê. Qêrîna bi sala ku di Şengalê de mabû, weke tajê cara yekê jinên Êzidî rêxistinkirî, îrade, xwedî îrade derdikevin derveyî Şengalê. Mesela çûna Almanya hate çêkirin, çûna Lubnanê hate çêkirin. Di van de hemî armanc çi bû? Ji bo xweseriya Şengalê tekoşîn were meşandin. Em weke civaka Êzidî di Şengalê de çi dixwazin? Hem ferman hate ra çîroka fermanê tê vegotin, lê piştî fermanê jî çîrokeke me yê dijî heye, em dixwazin xweser jiyan bikin. Em dixwazin xwedî îrade bin, em dixwazin xwedî nasname bin, em dixwazin êdî kes me bi rê ve nebe, êdî kes destdirêjî li me neke. Gelek dersên ku me ji fermanê derxistin, em nema karin parastina xwe bi kesekî ve bihêlin. Em nema dikarin rêveberiya xwe bi kesekî ve bihêlin. Çend caran me parastina xwe rêveberiya xwe hiştiye. Di encamê de em bê parastin hatine hiştin. Ser navê komîta me yê derve a TAJÊ ji gelek sefareta re, ji gelek qunserxana re, ji gelek em bêjin saziyên navnetewî, saziyên herêmî re name jî hatî ji bo xweseriya Şengalê. Û di qada Şengalê jî de milet jî hate rêxistinkirin, projeya xweseriya Şengalê bi aliyên Şengalê re hatine parvekirin weke jinên Şengalê bi jinên Iraqê re em bêjin di nava salekê taybet ji bo qirkirina li ser jin di salvegera fermanê li Silêmaniyê me konferansekî berfireh li dar xist. Di wê konferansê de pirsgirêka ku Em bêjin conosayda ku civaka Êzidî jiyan kiriye, eynî wextê di Iraqê de kesên ku rastî qetilama hatine, pirsgirêkê xwe bi hevdû re nîqaş kirin. Salvegera rizgarkirina Şengalê jî di Şengalê de komxebatek hate lidarxistin li ser parastin û ser ser parastin û pêkanîna fikra netewa demokratîk çawa gelê Êzidî, gelê Ereb bi hev re Em karin ew bikin weke tajê me got em ê pêşengtiyê jê re bikin. Eynî wextê de em bêjin gelek karên din jî meşin, çalakî ne, daxuyanî ne, civînên gel in ji bo xweseriya Şengalê hate çêkirin. Ev heya ewekî xebatekî me yê esasî bû. Karekî me yê esasî ê dû jî ya weke gotî hewr em dibêjin xweseriya me bi azadiya Rêveber Apo ve girêdayî ye. Azadiya heger me xwe me got em xweseriyê dixwazin. Xweseriya Şengalê bê azadiya Rêber Apo tiştekî ne mumkun e. Di nava salekê tekoşîna wê jî hatiye meşandin. Ji bo Rêber Apo dibe ku em her tim jî em rexnedayîna wê didin weke jinên Êzdî heger me baş tekoşîn kiriba ev 10 sal in ê ku em ji fermanê xelas kirin Serok Apo ye. Niha lazim bû me Serok Apo azad kiriba ji aliyê fîzîkî de. Lê bi tekoşîna me de lawazî heye, kêmanî heye. Lê em dixwazin sal bi sal bendê vê tekoşînê xurttir bikin. Di nava vê salê jî de ji bo serokatî em bêjin meş me çêkir, daxuyanî me me dan. Me semîner li nava gunda de dan ser rastiya serokatî, li ser netewa demokratîk. Jinên Ereb û jinên Êzdî bi hev re di Şengalê de komxebatek, konferansek bihara çûyî çêkir. Bi wesîleya salvegera 15 Sibatê di Şengalê de komxebatek hate çêkirin ser asta Şengalê. Mêhvan li derve jî hatin tevlî bûn. Komplo çawa hatiye jiyankirin, komploya ku li ser Serok Apo bi komploya ku li ser civaka Êzdî ve girêdayî ye. Şex mesela komploya ku li ser serokatî beşekî ji qirkirina ku li ser civakê ye. Di wê komxebatê de bi giranî em bêjin plansazî encamnamekî hevbeş hate derketin. Ji bo ku fikir û felsefeya Serok Apo were belavkirin, fikrê netewa demokratîk were xurtkirin. Ji bo serokatî divê heta xebatekî ku name ji bo serokatî her dayikekî êzdî hestê xwe bi serokatî re parve kirin. Karekî di jî ê ku me da meşandin nav salekê de gelek mala de bi gelek kesayeta re hevdîtin hate kirin, parêznamê serokatî hate dayîn. Ê ev jî karekî me ye ku em fikrê serokatî, em felsefeya serokatî. bi her kesî re bidin qebûlkirin. Ji xwe yanî îro şideta ku li ser jin tê meşandin dibe ku li gorî mantiqê, li gorî herêmê, li gorî cih, li gorî war yanî li gorî cografiyê, li gorî olê, li gorî baweriyê, li gorî zimana wan cuda be lê taliya talî de heman şidet li ser jina tê tê meşandin. Felsefeya jin jiyan azadî weke sloganekê ku em îro bi kar tînin. Bi rastî li her derê qadê cîhanê deng vedaye û çirûsa azadiya ku bi Jîna Emînî dest pê kir, îro li her çar perçê Kurdistanê û li her çar perçê dinyayê bûye xebatekî azadiya jin ê a mayînde. Her kes di bin wê de hemleye dest pê kiriye. Niha tiştê ku me jina tê xwestin çi ye? Yekgirtiye, yekgirtina me ye, tifaqa me ye, heger netewa me çi dibe bela bibe, baweriya me çi dibe bera bibe, zimanê me çi dibe bela bibe, cografiya me kîj me kîjan welatî be, li kîjan ser kîjan baweriyê be, ser kîjan netewê be xem nake. Tiştekî ku me tîne ba hev rastiya jin e me tîne ba hev, êrîşê ku li ser jin me tîne ba hev, heqîqeta ku jin jiyan dike ku me tîne ba hev. Ji bo wê em li her derê pêwist e jin yekîtiya xwe çêbike, tifaqa xwe çêbike. Heger îro li Şengalê jin hate qetilkirin, Tê wê manê sibe dora jinên tevahî Iraqê ye. Piştî wê dora ê din e jî. Ji ber ê ku jina qetil dike, jina dikuje, fermana dide, qirkirinê ser jina dide jiyankirin, sîstema ku heyî ye, pergala ku heyî ye ew vê tiştî pêk tîne. Lazim e jin li beramberî pergala dewletê, pergala baviksalariyê, pergala Zihniyetperest û nejadperest hevbeş tekoşînekê bide bide meşandin. Tiştê ku em dixwazin jina yek jê ev e ku dest daneynin li beramberî zihniyeta baviksalarî, zihniyeta dewlet, netewdewlet, olperest ê ku rastî qirkirinê hat em in û ê ku qirkirin ser wî berdewam dike dîsa em in. Lazim e jinên êzidî xwedî li rastiya xwe derkevin, xwedî li ola xwe derkevin, xwedî li baweriya xwe, çanda xwe, zimanê xwe derkevin. Roja me îro di aliyê çandî de, di aliyê erf û adet û teqalîda de em weke civak em têne qirkirin. Em têne tunekirin. Destwerdan, destavêtinekî pir mezin heye ku me dihilînin, dixwazin me ji ortê rakin. Tenê nav civaka êzdî bihêlin. Ê pêşengtiyê di dîrokê jî de ê pêşengtî ji ola êzdatiyê re, ji baweriya êzdatiyê re pêşengtî kiriye jina êzdî ye. Ê îro jî pêşengtiyê bike û pêşiya qirkirinê bigire û nehêle ev qirkirina ser êzdiya dewam bike, pêşiya fermanê bigire car de jina êzdî ye. Ji bo wê tiştekî ku em bêjin ev e. Heştê Adarê û şeşê Adarê roja jina Şengaliyê ye. Em bang dikin roja meşê her jinek bi rengê xwe, bi rengê buharê, bi cil û bergê xwe, bi çanda xwe tevlî meşê heştê Adarê, meşa şeşê Adarê bibin. Her wiha her her jinekî êzdî di Şengalê de dîsa heştê Adarê berê xwe bidin qada tekoşînê saha. Azadiya jinê bexçê serokatiyê em bêjin weke mewqa jî Kersê ye, derê geliyê Kersê beşdarî şahiyê bibin. Li wê derê ne tenê mana şahiye şahiyek tê darxistin, wê derê qêrînekî ku bi hezarê sala hatiye çewsandin, kenekî ku bi salayê hatiye çilmisandin, neheqiyekî ku bi sala hatiye meşandin, em ê li wê derê li beramberî wê neheqiyê Wê zilmê derkevin, em ê dengê xwe bigihînin her kesî. Herî talî car din em roja heştê Adarê, roja jinên kedkar ê cîhanê, berî hemî li mîmarê azadiyê, xwediyê felsefa Jin Jiyan Azadî Serok Apo, şehîda jinên tekoşer, jinên ku ji bo azadiya xwe û ji bo azadiya me, gerîlayên Yeja Starê, her wiha gerîlayên HPG'ê jî îro ku çemberê şer de şer dikin, li YBŞ'ê, li YJŞ'ê li her jinekî ku dilê wê ji bo azadiyê lê dide, li dayikê şehîda, hevjînê. hevjînê şehîda em heştê adarê pîrozî dikin. Em dibêjin em ê heştê adarê bikin wesîleya azadiya Rêber Apo, wesîleya xweseriya Şengalê, bikin wesîleya azadiya her jinekî Êzidî, bikin wesîleya têkbirina nejetperestiyê, têkbirina netewperestiyê, têkbirina olperestiyê.